Dem baş temaşivan hija u hun bixehatın beşekinu ya benamiyame tefnası biroji. Irole Hollanda yene le herema Friesland ku heremikie ku jebo berchwedana gele Friesjitena sin. U anhaji le vedere campa genealogie teledachisten. Mede chachover benamia choya irode ji campa genealogie jebo centro jan chopant. Ku de V-Campe bis du pension, je welaten juda, je bominak, je Kypros, u Inglaterra, u Almania, u Hollanda, je hatten jem hef, je boko genealogie nasbeken, u ateo mania genealogie, je bo jiana choya te kushina choji fam beken. Me be changen juan kut hefli campebun, je menerin wanget, u em boandra achevin, u eminaha van nerinan binnen le seekranen we. Navê te çi ye û tu ji ku derî? Navê min Carson e û ez nîv Holandî û nîv Amerîkî me. Tu ciyê xwe di nava kîjan rêxistinê de digerî? Ez ciyê xwe di nava kolektîfa jinolojî li Hollandayê digirim. Me vê perwerde di vê kolektîfê de birêxistin kir. Te jineolojî çawa nas kir û te ji çi îlham get ku tu niha tevlî pewedê bûyî? Beriya sê salan hevalekê min dawetê perwerdeyekî Akademiya Modernîteya Demokratîk kir. Ev perwerdeyekê dû heftan ji bo internasyonalîstan bû. Min wê demê carê yekemîn fikrên tevgera azadiya Kurd nas kir. Min li wê derê carê yekemîn fikrên jineolojî bihîst. Ez gelek jê bandor bûm û min îlham jê girt. û piştî wê me li Hollandayê perwerdeyekî ADM li darxist. Min çend hevala nas kir ku xwestin perwerdeyekî jineolojî li Hollandayê birêxistin bikin û ciyên xwe ser ji bo jinan ava bikin. û me bi vê awayî dest birêxistina xwe kir. Tu niha jî ciyê xwe di nava komîteya pewedê de digerî? Gelo û tu dikay kî mişmêre behsa pegala vê pewedê bikî? Hûn li vir çawa xwe birêxistin dikin? Belê, li vê kampê jî komîteya me heye. Em xwe di kominan da birêxistin dikin û erkên me her tim diguherin. Her roj komin erka xwe diguhere. û bi vî awayî em kesên din di komina xwe de jî baştir nas dikin. Di komina min de em 5 kesin û em têkmîla xwe jî digirin. Em bi hevdû re nîqaş û sohbet dikin ji bo ku em zanebûna xwe hîn kurtir bikin. Em bi vî awayî her du baştir nas dikin û em erkên pêwîst pêk bînin ji bo ku perwerde bi awayekî baş bimeşe. Jineolojî ji bo te tê çiwa tê û tu çima pêwîstî bi jineolojî re dibînî? Yek jî noxteyên esasî yên jinolojî ji bo min têgiştina wê yaş sosyolojî ye. Her wiha jî konseptên wekî hevaltî û welatparêzî ne. Bi fêmkirina van konseptan em dikarin jiyana xwe ya rojane û têkiliyên xwe ber bi jiyanekê şoreşgerî ve biguherin. Em dikarin xwe nêzîkê jiyanekê şoreşgerî bikin û bi hevalên derdora me jiyanekê komînal ava bikin. Ez vê yekê gelek giring dibînim. Ji ber fêmkirina min ya têkoşînê jî ew e. Ez bawerim ku têkoşîn di têkiliyên me de pêk tê. Di têkiliyên me bi hevalên xwe bi xweza û axa xwe re. Ji bo te di vê pewedê de kîjan mijar bala te kişandin? Te xwe di kîjan mijarin de dît û gelo mijarekî hebû ku tu dixwazî di jiyana xwe de jî bixî pratîke?
Ji bo min konsepta hevaltî gelek giring e. Ez di tevgerên me de gelek astengî pêşiya hevaltiya rast dibînim ji ber ku bandora liberalîzmê di tevgerên me de gelek kûr e. Pir giring e em li ser vê yekê diaxivin ji ber ku di tevgerên me de gelek caran tenê têkiliyên hestiyarî wekî tiştê herî giring tên dîtin. Lê gelek reyên cuda yên têkilî û civatan hene û em dikarin bi gelek awayên cuda nêzîkî hevdû bibin û em dikarin bi rêya van têkiliyan potansiyelekê xortiyê şoreşgerî ava bikin. Me di perwerdeyê de mijara kujerê kastik nîqaş kir. Li gor min ev pêşketineke giring yê îdeolojîk e û ev mijarekê ku em ê di rêxistinên xwe de jî nîqaş bikin û ji bo ku em fêmkirina xwe di derbarê vê mijarê de kûrtir bikin. Divê em fêm bikin ka em çawa bikaribin xwe li dijî vê pergalê birêxistin bikin. Gelo tu genealojî bi malbata xwe ji bo minak bi dayka xwe jî nîqaş dikî. û demox nîqaş dikin kîjan mija herî zîde der dikevin pêş. Ez van rojên dawî de gelek caran li ser dayika xwe difikirim. Xebatên em dimeşînin di gelek aliyên de dişibin tiştên ku ez ji dayika xwe fêr bûm. Dayika min îradeya xwe bi xwe pêşxist. Bi hêza xwe pêşket û vegeriya xwebûna xwe tevî ku bingehekê wê ya siyasî nîn bû. Ji ber vê yekê ez gelek caran dixwazim dayika min jî tevlîvan perwerdeyan bibe. Min pirtûka jinolojî bi zimanê Hollandî stand û min da dayika xwe. Em gelek caran nîqaş dikin ji ber ku yek ji tiştên di malbata min de her tim pir giring bû rexne û rexnedayînê ye. Ev ji dema ku ez 14 salî bûm di malbata min de tê pratîzekirin. Ez dema li vê yekê dinêrim ez dibînim ku di esasê xwe de malbata min jî hewl da jiyanekê şoreşgerî bijî. Ew di çarçoveya xwe de hewl didin civata xwe bi şêwazekî komînal ava bikin. Ji ber vê yekê ez jî hewl didim ku ez vê çarçoveyê siyasî fêr bibim û bi malbata xwe re parve bikim. Ji bo em bikaribin bi hevdû re bibin alîkar û fêm bikin ka em ê çawa bi xwe û malbata xwe re li vê cîhanê bijîn. Wekî pirsa dawî ez dixwazim bipirsin, gelo li gorî te genealojî çima ji bo jin ciwan li Hollandayê an jî li Amerîka giring e û çima genealojî bala jin ciwan li wan welatan dikişîne? Ez dibêjim bi taybetî konsepta welatparêzî giring e. Divê em hezkirina welatê xwe ji nêrîna jinê fêm bikin. Jinolojî ji bo vê derfetekê ava dike ku em bikaribin jiyan û xwe baştir fêm bikin û ne tenê fêmkirina jinê ya ji aliyê zilam berdewam bikin. Ji ber vê ez difikirim ku ciyên ku em xwe bi awayekî xweser wek jin birêxistin dikin derfet didin me ku em xwe nas bikin û bandora baviksalariyê li ser xwe jî dikarin bibînin. Ji bo mînak em çima xwe biçûk dibînin û paş te dikişînin an jî em xwe sûcdar hîs dikin ji ber ku em wisa difikirin ku em gelek şaştiyan dikin. Di ciyên wisa de em dikarin xurtir bibin. û yek ji tiştên esasî jî ev e ku em têkilîn di navbera jinan de ava bikin ji ber ku em fêr bûn em her tim bi hevdû re di nava pêşbirkê de ne. Dema em dikevin ciyekê em ji xwe re dibêjin gelo yê herî xweşik ezim. Gelo yê herî baqil ezim. Ez li gorî jinên din çawa me û ez ê çawa bikarib bibim ya yekemîn. û ez difikirim ku van ciyên xweser ev derfet didin me ku em xwe lêpirsîn bikin û nîqaş bikin, çareseriyê ava bikin û ji hevdû fêr bibin. Ez difikirim ku ev hem li Hollandayê û hem jî li Amerîkayê pêwîst e. Ez spas dikim. Gelek spas. Navê te çi ye û tu ji ku derê? Navê min Luana ye û ez ji bajarê Frankfurtê Almanyayê me. Ez niha li Utrechtê a Holandayê jiyan dikim. Te genealojî çawa nas kir û te ji çi îlham get ku tu niha tevlî perwerdeyê bûyî? Min cara yekemîn di semînerekî ji jinolojî bihîst
ku hevalên ji tevgera azadiya Kurd di zanîngeha Utrechtê de semînerekî didin. Bi rastî vê demê dersekî me hebû ku me bi xwe birêxistin kir. Di vê dersê de jî me mijarên weke pedagojîk rexne kir û tevgerên ekolojîk girtin dest û mamosteyya me jî bi rastî bi awayekî demokratîk ders dida. Wê ji me re behsa vê semînerê kir erê û em dawet kirin ku em weke beşekî ji dersa xwe tevlî vê semînerê bibin. Tiştê ku bi taybetî bala min kişand ew girêdanbûyîna di navbera xweza û jiyana me de bû. Ew zanista li ser xweza û hevjiyana me bi xwezayê re û di heman demê de jî girêdanbûna baviksalarî û serdestiya însanan li ser xwezayê ji bo min pir balkêş bû. Gelo mijarek hebû ku di perwêdê de taybet bala tekişan, an jî mijarekî ku tu dixwazî hin zêde tu jî li ser nîqaş bikî. Tu dema dîsa di çêciya xwe tu yê bi hevalên xwe re çi nîqaş bikî? Min jî gelek mijarên ku me li ser nîqaş kir bi rastî îlham girt. Mijarekî ku ji bo min gelekî balkêş bû jî mijara kuştina zilam û em ê vê mijarê çawe bixin meriyetê bû. Hevalekî got ku mala jinan ku van karan dimeşînin pişt re demekî dibînin cihekî esasî ji bo civakê û ku mêr bi xwe van navendan esas digirin ji ber ku baweriya wan bi vê pergala edaletê heye. Di heman demê de jî sebrekî mezin ji aliyê jinan ku bi vê mijarê mijûl dibin û xebatê didine meşandin jî lazim e. û lêpirsîn û derbaskirina pergala baviksalarî di hişmendiya hemû însanan de jî mijarekî gelekî girîng e. Ji bo min pirsekî pir girîng derket ew jî ew e ku çawa van tiştên teorîk ku em fêr bûne derbasî pratîkê bikin. Ez dixwazim zêdetir li ser vê pirsê biseknim ji ber ku em li vir gelek mijarên girîng nîqaş dikin û fêr dibin. Yani pirsa min ev e ez ê piştî vê perwerdeyê çawe bijîm û van mijaran bixin pratîkê. Em ê çawe xwe birêxistin bikin û bi hevdûrê nava danûstandinê de bin. Kîjan gavên pratîk lazim in ku em bikaribin guhertinan ava bikin. Wekî pirselawiye ez dixwazim bipirsim, gelo li gorî te ji bo jin ji wan li Ewropayê û bi taybetî jî li Almanyayê jineolojiyê çima giring e? û li gorî te jineolojî çima bala jin ji wan li Almanyayê dikişîne? Gelo jin ji wan dikarin çi ji jineolojî fêr bibin? Bi rastî ez gelekî îlham ji jînolojî digirim, bi taybetî jî di aliyê rê û rêbazên ku baviksalarî tê destkirtin de. Jin û xweza weke mîtîngeha yekemîn tê destkirtin ku pişt re dagirkirina wan gelek cûreyên din yên serdestî û bindestî derketine. Di heman demê de ji bo min mijarekî girîng jî ev e ku em têkiliya xwe û xwezayê ji nû ve ber bi çavan re derbas bikin û lêpirsîn bikin ku em bikevin vê ferqê ku em hemû bi hevdûre girêdayîne. Ji bo min xweza zindî ye. Ji bo vê yekê ez gelek îlham ji jînolojî digirim ji ber ku ew him derketina serdestî û girêdanbûna cûreyên cuda yên serdestî nîşan dide û him jî têkiliya me bi xwezayê re weke mijarekî esasî digire dest. û hîna gelek lêkolîn û nîqaş li ser van mijaran têne meşandin. Tu çi dixwînî? Ez pêşketina ekolojîk dixwînim û beşa min bi taybetî li ser mijara weke siyasî, ekolojî û civakî disekine. Mijarekî bi rastî pir girîng heye ew e ku piskirêkên ku avhewayê yên heyî nikarin li newekheviya civakî cuda bêne destkirtin. û pergala ku van piskirêkan ava kir û berdewamî ji bo demekî dirêj dide domandin heman pergal e. Bi rastî her tişta tê kirin siyasî ye û van pergalan bi hevdûrê girêdayîne û ji ber vê divê em him li ser mijara ekolojîk û him jî li ser mijara civakî bisekinin. û ji ber vê ez jînolojiyê pir girîng dibînim ji ber ku ew têkiliya van her du mijaran weke nikarê ji hevdû bê cudakirin dibînim. Gelek spas. Ez jî gelek spas dikim.
Nav Tetçiye û tu ji ku derî? Navê min Stella ye û ez ji Amsterdam, Hollandayê me. Tu ciyê xwe di nava kîjin rêxistîne de digerî? Ev 2 salin ez bi komekê hevalên xwe ra di Weqfa Rafî da kar dikim. Me wek rêxistinekê dest pê kir, êdî em Weqfa Rafî kar dikin. Em dixwazin perek kom bikin û balê bikişînin ser mijarên girîng. Me piştî heftê cotmeyê karê xwe dest pê kir, ji ber em hemû daketin kolanan û me xwest em tiştekî bikin û me dît ku vê demê potansiyelek mezin hebû. Armanca me ew e em pereyan kom bikin. Ji ber Hollanda xwedî kapitalek pir mezin e û nirxê euro di asta cîhanê da di astekê bilind da ye. Ji ber vê yekî me got Hollanda ciyek guncav e ji bo em pereyan kom bikin. Piştî heftê cotmeyê gelek caran şaşfêmkirin di çapemenî da hebûn. Dema mijar dibû Filîstîn, dema mijar dibû tevgera Filîstîn ev yek jî nêrînek siyonîst de hatin irxandin. Tekîlîn Hollanda bi İsraîlê ra pir xurtin. Ji ber vê me dest bi karê xwe kir, çalakiya me ya yekemîn, mehekê piştî heftê cotmeyê pêk hat û 12 saatan berdewam kir. Ji vir û şûnda me çalakiyên cûr bi cûr bi rêxistin kirin. Piranî çalakiyên çandî. Armanca çalakiyên me ne tenê komkirina pereyan bû. Di heman demê da jî em dixwazin cihekî ji bo danûstandinên di navbera çand û ciwakin cuda da ava bikin. Meha bi horê me bi navê Rafî ji bo Kurdistan çalakiyek çanda Kurd li dar xist. Pirtûkxaneyek me jî heye. Herkes dikare pirtûk ji wir bigre û piştre vegerîne. Karê me bi yek welatî ra sînordar nîne em dixwazin balê bikişînin ser welatên ku gelek caran bi giringî nayên dîtin. Beriya demekê me bîranînek ji bo Srebrenica li dar xist. Ji bo bîranîna qirkirina Bosnayê di sala 1994 da. Gelo tu dikayî ji me re kîmek baxsa xebatin te bi ciwanan re bikî? Ev bi rastî kareke balkêş e. Mirov niha dibîne ku lêgerînek mezin ya nasnameyê heye. Me di van salên dawî da dît ku bi taybetî mêr hewl didin nasnameya xwe bibînin û vê yekê bi nêrîn û nêzîkatiyekî pir muhafazakar dikin. Fêmkirina van ya zilamtî pir hişke û her ku diçe zêdetir ber bi menosfer diçe. Menosfer têgeheke ji bo torekê zilamên ku tenê dixwazin di nav xwe da bin cihê jinan nabînin û qebûl nakin. Difikirin ku bi vîya wayê dikarin bersiva zilamê rastkîyê bi dest bixin. Te çawa cariyek min ji jineolojî bihîst û te ji çi îlham get ku tu tevlî pewdî bûyî? Ez her tim di lêgerînê de me û dixwazim xwe pêş bixînim. Ez çawa dikarim bi kesên derdora xwe, bi xweza, bi pergala derdora me ra bi awayek bijîm ku nirx dide civak, xweza û jin. Ez bawerim ev lêgerînê jî ez anîm vê perwerdeyê. Bi taybet tekîliya me bi xwezayê ra bala min kişand. Em çawa dikarin bijîn ku em xwezayê wêran nekin, hevdû temam bikin. Ez bawer dikim jinên ciwan ên Hollandayê dikarin gelek tiştî jinolojiyê fêr bibin. Kapitalizm û ezestî bandorekê mezin li ser me çêkir, bi taybetî li ser jinên ciwan. Pir kêm çê dibe ku em ji bo pîrozbahiyan tên cemhev. Dema mirov Hollandayê mêze dike dibîne ku kevneşopiyên me pir lawaz bûne. Carinan em ji bo şahî an ji bîranînan jî têne cemhev. Lê ev gelekî kêm bû. Çanda Amerikaya bakur jî bandorek mezin çêkir. Kevneşopiyên me her ku diçe zêdetir dişibin çanda Amerîkî. Mirov di jinolojî da dibîne ku em dikarin van kevneşopiyan dîsa bi dest bixin, nirx bidine wan û tiştek nû ava bikin. Di jinolojî da mirov hêza guhertinê dibîne. Mirov dibîne ku gengazê em vekê jin bi hêza xwe tiştan biguherînin. Bêy ku em mêr bin û bêy ku em di nêzîkatiya xwe da bişibin mêran. Thanks a lot. شهيد رمية ريامان شهيد نابلس Navê min Mariana ye. Obû çend sal tu li vir dijî û gelo tu dikare ji me re kîmek baxsa dîroka vê kampê bikî? Ez ji sala 1980 ve li virim. Vê demê min tevgera anarşîst nas kir û ez ketim nava tevgerên dagirkirina malan. Her sal civîna Pinkslandaksin li vê derê tê birêxistin kirin.
Ev kombun anku festivale ji bo anarşist û azadîxwazên ji çar aliyên Hollandayê û dervê Hollandayê ye. Kampame di sala 1930 de hat damezirandin. Civînayekê min a Pinkslandaxin di sala 1924 de pêk hat. Vê demê li Hollandayê faşîzm pir li pêş bû. Pinkslandaxin hatibûn qedexe kirin. Karker vê demê zeviya ku Pinkslandaxin ser vê hatibûn li darxistin kiribûn. Berê ji bo çandina patatan de hat bikaranîn. Anarşîzm bi taybetî li Bakur pêşket. Karker dibin zilmekê giran dabûn. Gelek karker diwarê çandîn de karkirin û van herêman bi feqirtiyekî pir giran re rûbirû manin. Domila Nivînoys di vê demê de derket holê. Karkerên li vir jiyan kirine wî wek rizgariya xwe dîtin. Ev proje li ser esasê raman û felsefeya wî de hatin birêxistin kirin. Tiştekî balkêş li ser Domila Nivînoys jî ew e ku ew hîç alkol venedixwar. Karkerên ku pêra kar dikirin jî venedixwarin. Çima belê berê karker di baran da maaşê xwe digirtin. Dişuna ku pere bigirin alkol digirtin û hemen vedixwarin. Hemû maaşê wan çû vexwarinê û tiştek ji bo malbata wan nemaye. Malbatên wan di feqirtiyê de jiyan kirîne. Yek ji gotinên girîngtirin yê Domelo Nivînoys ew e karkerek ku vedixwe nafikre û karkerekî ku difikre venaxwe. Bi kurtasî Domelo Nivînoys kesetekî wisa bû vê projê jî li ser vê bingeh çêbû. Heta rojema îro Pinkslandaxin li Pentekost hîna jî têne birêxistin kirin. Gelo li vê kampê kîjan çalakîtên li daxistin û kîjan kom û rêxistin tên vê kampê? Di serî de tabekî Pinkslandaxin li vir xwe birêxistin dikin. Her wekî din aktivîstên mafê heywanan tên vir. Freie Bond yanî komên anarşîst. Komên li dijî milîtarizm. Projeya vir ji destpêkê ve li dijî milîtarizmê bû. Ev di bingehê vê de jî heye. Armancama ew e ku hemû komên rêxistin û kesên ku xwe wek beşekê ji tevgerê fêm bikin dikarin werin vir. Komên jin jî demdem dihatin vir. Tu bixwe ji tevlî çend dersin genealojî bûye? Gelo te ji wan dersan çi got? De esasa min di jinolojiyê de heman tişt heman mijarên me jî eleqedar dikin dît. Heman nîqaş ku em wek jinên Hollandî didin meşandin û hewl didin çareser bikin min li wê derê jî dît. Ew jî pirsa ka bandora pergala bavîksalar ya li ser jinan çawa ye. Civakekê di bin bandora bavîksalar da çawa ye. Her wekî din min di dersê de giringiya dîroka xwe fêm kir. Bêguman dîroka tevgera Kurd ji dîroka me pir cuda ye. Tevgera Kurd li dîroka xwe bi awekî pir cuda dinêre. Em wek jinên Hollandî bi dîroka xwe pir zêde serbilind nînin. Tabî em bi dîroka vê herêma xwe re serbilindin. Ji ber em ji bo demekî dirêj li virbûn û mehebûna xwe li vir parast. Lê ji bilî van herêm û projeyên berxwedar, dîroka me dîrokekî ku xwe dispêre pergala kapitalîst û paşirojekî dagirkirî ye. Ev tiştek pir cuda ye. Lema têkiliya me bi dîroka xwe re pir cuda ye. Gelo tu tevgera jinên Kurd çaw dibînî? Hevgirtîne. Şêwazê wan ya rêxistinê ji bo me mînakek e. Tekoşîna ku her roj neçarin bidin meşandin. Bifikre devleteke te tune ew dîsa jî tu xwe bi awekî ew qas xurt birêxistin bikî. Dema ez tevlî tevgera anarşîst bûm li Den Haag pirtûkxaneyekê Kurd hebû. Min li wê derê gelek jinên Kurd nas kir. Tiştê min ferq kir û bala min kîşand ku di civaka me de pir cuda ye mijara tundiya malbatê. Dema tundî di malekê de çêdibe, dema jinek bi tundiyê re rûbirû dimîne, civak mudaxade dike. Dema li Hollanda tiştek bi vê awayî çêdibe, ev pir zêde wek mijarekî şexsî, piskirikekî şexsî tê dîtin. Bêguman cem me jî proje hene ji bo vê nîskatî derbas bikin. Ji bo mînak, di sala 1975 da me li Hollanda malên jinan vekirib bi navê destê xwe nede bedena min. Em ji hevdû fêr dibin. Em ji tevgera Kurd fêr dibin. Tiştê bala min kîşand di vê komûna wê de ew bû, jin di komîneyan da tên cem hev. Bi vê awayî xwe birêxistin dikin. Bi vê awayî mijarên nîqaşan hîn kurtir dikin û baştir fêm dikin. Gelek Kurd tekoşinekê ku ji tekoşina ku ez didim meşandin pir mezintir re rûbirû ne. Ez dikarim vêya bibêjim, gelek spas dikim. Gelek spas.
Waki ku de hef pevin de jihad serzuman, de vi pewede da kumin juda hebun, u her kumin jinave shehideki je welatiki juda lechoeke. De sheviki biranine de van shehidan hatten be bir anin. Jeksche shehiden ku hatten be bir anin, ji jene Joan je fries tier de Peckers bu. Be Peshing Tiawe, gelle fries beria sedan salan, le digi fers kerina ola Christianisme, le ser gelle fries, seri hildan. Chiroka tiede Peckers bis sedan salan, be awai kedevki hat hier vegoten. Je bu biranina tiede, jin Joan de biranine de chanoi kileisten. Je bu jin Joan la Europaye, genealogie je iro rebase kier, ku auji bekarben, die roken gelle chwe, ku bis sedan salen hatne vegoten, lede die roke pegale der naien nishandan, dieser bebinen, u die roke chemen demokratik, u betreibetiji peshing tierjen Joan de die roke de bebierbinen. Nikashu habaten jin Joan la Europaye, de chachwer genealogie de Weberdoam beken, u emeji beberdoami van habat u nikashan beschopinem. MG bewi aoi gehischten dawia bername khoya iro, o de beschen het bername kiden, be minen nava kheo khashiende, be minen nava tekoshine de dembash.